Gelî Musulman em elbere ev dike behsê qisseta Qarûnî bikeyn. Qarûn êk ji taxiyêt berê ye, qewmêt berê ku li ser demê Mûsayê aleyhîsselam de ev kesê he hebû. Quran bo me qisseta vî kesê he vedigêrîtin. Rebbil Alemîn dibêjîtin Înne Qarûne kâne min qewmî Mûsa. Qarûn ji qewmê Mûsa aleyhîsselam bû. Qarûn ser demê Mûsa aleyhîsselam yê jiyay û ser demê wî de bû ev Qarûnê he. Kâne min qewmî Mûsa û gelek ji ulema dibêjin ev Qarûnê he pismamê Mûsa aleyhîsselam bû. Qarûn bîte pismamê Mûsa aleyhîsselam û digel hindê jî de seh keynê ka ev jiyana wî digel serdemê pêxemberatiya Mûsa aleyhîsselam û herwesa xizmayîniya wî û mirovayîniya wî digel Mûsa aleyhîsselam kanê dê faydeyê li wî ketin li dîmahîkê yan jî ne. Înne Qarûne kâne min qewmî Mûsa febegâ aleyhîm. Qarûnî bexî kir, te'dayî û zulm kir. Febegâ aleyhîm, bexî her hemî new'ê te'dayiyê vedigirîtin. Diyar nekiriye, diyar nekiriye ayeta Quranê ka çi new'ê zulmê û te'dayiyê bû. Hemî şiklekê te'dayiyê bi xwe vedigirîtin ku vê Qarûnî li miletê xwe dikir û li wî qewmî dikir ew ê ku ji wî zeîftir bûn û feqîrtir bûn. Bexî û te'dayî û zulm kir evî kesê he Rebbil Alemînî kanê netîce çi lê kir? Berî bête netîceyî Rebbil Alemîn behsê wî diketin kanê Rebbil Alemîn çend qencî li gel vî kesê he kiribûn ku Qarûn e. Ve ateynahu minel kunûzî ma inne mefatihehu letenû'u bil usbeti ulil quwwe. Rebbil Alemînî hind dewlemend kiribû ev kesê he. Hind xizînedabûnê, hind zêr û zîv hebûn ku kilîlêt van xizînêt he cemaetekê ji mirova, mirovêt ulîlquwe ku gelek quwet û û û hêz neşiyan bes kilîlêt xizînêt wî helbigirin. Cemaeteka zor neşiyan kilîlêt xizînêt vî kesê he helgirin, hindî hind yê dewlemend û zengîn bû. Hinde dibêjin barê 60 dewara evî kesê he Xizîne hebûn. Bêjin bes kilîlê wî 40 nefera rat kirin. Hinde gelek bûn. Bêjin her kilîlek jî hindî tibleka te bû. Ne ku kilîl hindî mezin bûn nexêr. Belkî hindî gelek xizîne û gelek kilîl hebûn evî kesê he kilîlê xizîna. Wextê qewmê vî kesê he ku Qarûn e, Qarûn dîtî yê ser pê xwe da çûy febexa aleyhim û yê te'dayê û zulmê diketin. Evêt ku dewrê nesîhetê re dibin û emr bil me'rûf û nehy anîl munker re dibin nesîheta Qarûnî kir. Nesîhet kir ku vî tiştê he neketin û xwe bizivirîtin. Yekî ji wan nesîheta gotê, Îz qale lehu qewmuhu la tefreh innallahe la yuhibbul ferihîn. Gotê, Tu keyfxweş nebe keyfxweşiyeka betranî ku însan bi ser gunehê keyfxweş bîtin û betran bîtin ser tiştekî ev keyfe heya heram e. Ema keyfxweşiya li ser taetê Rebbil Alemînî însan dê keyfxweş bîtin wextê taetî diketin, wextê xêrek tête rêka wî însan dê keyfxweş bîtin. Ema keyfxweşiya ser betraniyê û ser heramiyê Rebbil Alemîn hejê naketin. İnnallahe la yuhibbul ferihîn. Van kesê van kesêt mirova van cûrêt mirova Rebbil Alemîn hejê naketin. Ev ê ku bi gunehê keyfa wan têtin. Nesîheta duwê gote Qarûnî Webtexî fîma atake Allahu d-daral axire. Gotê ev ni'metê Rebbil Alemînî digel te kirî ji van gencîneya û xizîneya van zêr û zîva gotê tu bi xwe bixwaze bi van vî malê Rebbil Alemînî de te ed-daral axire qiyametê û biheştê bi xwe pê bixwaze û pê bikire. Belê gelî bisilmana ev malê den sê însanî de vêt bo hindê bîtin ku însan qiyameta xwe pê ava ketin. Ev nesîheta he jî van kesê tel Qarûnî kir û bîra wî îna ve û gotê wela tense nesîbeke mîne dunya tê negehe ku em ê dibêjine te hemî malê xwe di rêka Xwedê de serf ke ebeden çiyê bi xwe nehêle û bikeve kolana nexêr. Wela tense nesîbeke mîne dunya bara xwe jî ji dunyayê ji bîr neke ji xweşiyê dunyayê yê helal Ji xaniyê xwe û ji eyalê xwe û xwarina xwe vexwarina xwe ji xweşiyê dinyayê bi xwe yê helal tu ji bîr neke û tu di xwe de jî serif ke vî malê he. Belê pa hemî ne bila bo te bîtin belkî qiyametê jî bi xwe bi vî malê he bikire. Ve ehsin kema ehsenallahu ileyk. Gote Qarûnî gotê ka çawa Rebbil Alemînî qencî digel te kirîne ji wê ilm û zanîna daye te û herwesa ji wî mensibê daye te û ji wê zengîniya daye te. Ka ça Rebbil Alemînê qencî digel te kiriye tu jî hosa qenciyê bike digel beramberî xwe. Evî malê hev nifiqîne ti rêka xêrê de harîkariya belengaz û mihtaca bike. Evî malê he fesadê û rêkê xirab de serf neke. Wela tebğil fesade fil ard innallahe la yuhibbul mufsidin. Ev vî malê he gota Qarûnî tu fesadetê û xirabiyê û pîçatiyê di erdî de belav neke. Axlebetî wan kesê evê di fesadetê û xirabiyê di erdî de belav dikin ew in yê di xudanê di mal û menasiba. Evê di ku parekê yê qirêjiya qirêja dinyayê di destê wan de dê serf bikin bi hindê ku fesadetê di erdî de belav bikin. Ev e kesb û şûlê Qarûnî jî bo gelî bisilman e. Û ev e nesîhet e bo her kesekê ku hindekê ji qirêja dinyayê di destê wî de bila bi xwe van ders û îbreta ji van nesîheta werbigirîtin. Bila tetbîq ketin ser jiyana xwe ev nesîhetê ku vane li Qarûnî kirî da netîcê wî jî wekî Qarûnî lê nehêtin. Da sehkeynê kanê Qarûnî çi bersiva van kesê te de wextê nesîhet lê kirîn. Qale innema utîtuhu ala ilmin indî ewelem ya'lem enne Allahe qed ehleke min qablihi minel qurûnî men huwe eşeddu minhu quwweten ve ekseru cem'a. Qarûnî gotî eve min bi ilmê xwe û bi zanîna xwe bi dest xwe ve înayî. Bi ilm û zanîna min ku ez yê baş im û kesekê zîrek im Rebbil Alemînî eve ya daye min. Yanî hizir kir ku Rebbil Alemîn hindî hecê diketin lewa Rebbil Alemînî ev mala hem yê dayê. Nexêr ne şert e. Ne şert e her kesekê Rebbil Alemînî mal dayê zengîn kir menasib danê bû mezinê qewmekî bû mezinê dewletekê. Eşîretekê, cemaetekê eve Rebbil Alemîn hindî hecê dike, nexêr ne şert e. Her kesekê zengîn bîtin Rebbil Alemîn hecê diketin û her kesekê feqîr bîtin Rebbil Alemîn hecê naketin, nexêr. Belkî eger te ev malê he ti rêka Xwedê de serf kir, rast e Rebbil Alemîn hec te diketin, lewa tewfîqa te jî dê detin bo xêrê. Ema eger tu bi vî malê he betran bûy, eve dê bîte sebebê têçûna te li dinyayê û qiyametê. Rebbil Alemîn bêjtin ma wî nezanîbû, ne nedîtbû ku berî wî jî me çend îthîlak birbûn sera vê zengîniya he û gelek ji wî bi quwettir û mezintir û pitir ji wî mal jî hebû Rebbil Alemîn bêjtê me tê birin. Em jî heke hizra xwe bikin gelî bisilmana gelek berî me çûy ku mensibê wan meztir bû ku kes neşiya li ber wan baxivîtin gelek zengîntir bûn, gelek quwettir bûn, gelek esker pitir hebû. Belê pa Rebbil Alemînî ji nav birin. Eve dê aqîbeta wan kesa bîtin yê te'dayê û zulmê dikin.